Dema xweş bibînerên hêja îro 15 Kanûn 2022 ji rojan jî roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cihanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cihanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerên hêja Amerîka naxwaze parzemîna reş ji Rûsya û Çînê re bihêle. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîka yê Amerîkayê Joe Biden soz da ku Afrîkayê weke lîstikvaneke girîng ê jeopolîtîkî di qada navneteweyî de nas bike. Biden ragihand ku Amerîka piştgirî dide Yekîtiya Afrîkayê ya ku ji 55 welatan pêk tê da ku weke endameke daîmî beşdarî êdî civînên G20 bibe. Bi vê yekê re damezrandina Herêma Bazirganiya Azad bi Afrîkayê re hate ragihandin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ji bo avakirina herêmeke bazirganiya azad di navbera Amerîka û parzemîna Afrîkayê de peymaneke dîrokî îmze kir. Li gor daxuyaniya Serokatiya Amerîkayê bi saya vê peymanê Afrîka wê bi tevahî sisê bêhnok çar trilyon dolar bibe yek ji mezintirîn herêmên bazirganiya azad ên cîhanê û wê di warê bazirganî û berhemanînê de derfetên nû çêbibe. Stolen men and women and children. Joe Biden got, Ev peyman wê Amerîka û Efrîkayê ji her demê bêtir nêzîkî hev bike. Biden doh êvarî di foruma ku di çarçoveya lûtkeya lîderên Amerîka û Afrîka de hat lidarxistin de axivî. Serokê Amerîka di lûtkeya ku serokên welatên Afrîkayê jî tê de amade bûn, îşaret bi hewlên welatê xwe ya ji bo çareserkirina krîza xwarin û tenduristiyê, karkirina li ser projeyên enerjî û bandorên avhewayê kir. Joe Biden konferansa avhewayê ya Şerm el Şêx de soza dayîna 150 milyon dolar ya ji bo Afrîkayê dabû. Biden ji bo kêmkirina lêçûnên li Afrîka jî anî ziman ku ew ê 500 milyon dolar razemeniyê bikin û got, Ji bo pêşxistina polîtîkayên ku lêçûnên barkêşiya keştiyan kêm dike û bi qasî yek bêhnok du milyar dolar berhemên li Afrîkayê digire nava xwe lihevkirinek çêbû. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê diyar kir ku wê di nava sê salên pêş de di di bêhnok pênc milyar dolar ji Komîsyona Ragihandinê ya Federal were veqetandin û destnîşan kir ku wê di warê çandinî, veguhestin û enerjiya nûjen de jî piştgirî bê dayîn. Biden dema wekî Serokê Komîteya Karûbarên Afrîkî ya li Komîteya Têkiliyên Derve ya Senatoyê kar dikir, ji ber eleqeya xwe ya bo Afrîka her bal dikişand. Îtalya li bendê ye ku lîderên Yekîtiya Ewropayê li ser enerjiyê gavan biavêjin. Serokwezîra Îtalyayê Meloni got, ew li bendê ye ku di lûtkeya lîderên Yekîtiya Ewropayê de di mijara lêçûna zêde yên enerjiyê de pêşketin çêbibin. Lîderên Yekîtiya Ewropayê li ser mijara enerjiyê dicivin. Beriya lûtkeya Serokên Yekîtiya Ewropayê ya dawiya îsal ku wê îro û sibê li Brukselê bê lidarxistin, Serokwezîrê Îtalyayê Giorgio Meloni li ser mijarên di rojevê de ji endamên çapemeniyê re nirxandin kir. Giorgio Meloni li ser pirsa bendewariyên wî yên ji lûtkeyê got, Ez hêvî dikim ku di dosyaya enerjiyê de gavên pêş de bên avêtin. Ji bo ku di vê mijarê de piştgiriya xwe ya ji bo Ukraynayê piştrast bikin bang li me hat kirin. Meloni diyar kir ku pirsgirêka enerjiyê ji teknîkê zêdetir siyasî ye û divê bersivên bi bandor bên dayîn û ev tişt anî ziman. Ji bo pêngavê bavêje çi ji destê me tê û em ê li çareseriyên hevpar ên bi bandor bigerin. Chiami anche alla responsabilità il Parlamento italiano nell'approvazione in un'approvazione veloce. Serokwezîrê Îtalyayê balkêşand ku Îtalya di warê têkiliyên bi welatên Afrîkaya Bakur û Derya Spî, hevkariya di warê enerjiyê û koçberiya neqanûnî de di cihekî girîng de ye û wiha domand. Em dixwazin mijara koçberî di asteke çêker de binirxînin. Ya dikeve ser me em ê bikin. Giorgio Meloni îşaret bi wê yekê jî kir ku hikûmeta wî piştî damezrandina wê budçe di demeke kurt de amade kir. Meloni da zanîn ku nêrîna dawiya Komîsyona Yekîtiya Ewropayê piştrastkirina wê yekê ye ku wan budçeyeke cidî amade kiriye. Serokwezîrê Îtalyayê dema derbarê lêpirsîna bêrêtiya li Parlamenta Ewropayê hat pirsîn de ev bersiv da. And I am proud of our role and assistance in this investigation. There will be no sweeping. Senaryo metirsîdar e. Di nûçeyê de îşaret bi tiştekî ku em qet xeyal nakin. Divê li hemberî bûyerên bi vî rengî bertek bê nîşandan. Divê em heta dawî bê ku normalbûnek were nîşandan heta dawiyê bi ser de biçin. Em ê daxwaza ronîkirina tam li ser tiştên ku qewimîne bikin. Zexta desthilata Îranê ya li ser xwepêşandêran di meha xwe ya sêyan de ye rêkxistina şopandina mafê mirovan darvekirina xwepêşandêran weke binpêkirinên mezin a dadweriyê bi nav kir û hişyarî da. Her wiha Komîsyona Jinan a Neteweyên Yekbûyî jî ji ber binpêkirinên hêzên Îranê li hemberî jinan ew ji komîsyonê derxistin. Serhildana Jin Jiyan Azadî sê mehên xwe tejî dike. Xwepêşandan û zexta desthilata Îranê di rojeva sereke ya rêxistinên mafên mirovan de ye. Rêxistina Şopandina Mafê Mirovan, HRW, di raporeke xwe de darvekirina Mihsin Şikarî û Mecîd Reza rexne kir û ragihand ku metirsiya darvekirinê li ser çend kesên din jî heye. Rêxistinê darvekirina xwepêşandaran wekî binpêkirineke mezin a dadperwerî pênase dike û rewşê metirsîdar dibîne û wiha tê gotin. Dadgehên şoreşê yên Îranê cezayê darvekirinê herî kêm li 11 kesên din biriye û tê payîn ku vî cezayî bidin dehan kesên din. Rêxistinê bi îhtîmala ku Îran vê cezayî li zarokan jî bibire hişyarî da. Her wiha ragihand ku bi hincetên cuda cezayê darvekirinê tê birîn û diyar kir ku pêvajoya dadgehkirinê gelek bi lez, bey parêzerên dilxwaz û ji standarên cîhanê dûr pêk tê. Dozdehê Kanûnê de nûçeya darvekirina Mecîd Reza Rehnêwerd hat belavkirin. Tenê 23 rojan di bin çavan de hiştin û ceza lê birîn. Li welat yekem xwepêşanderê hat darvekirin jî Mihsin Şikarî bû. Di qada navnetewî de jî zexta li ser Îranê dewam dike. Di civîna Konseya Aborî û Civakî ya Neteweyên Yekbûyî de deng li ser reşnivîsa biryarnameya derxistina Îranê ya ji Komîsyona Jinan hat dayîn. Di civînê de 29 welatan dengê belê, heşt welatan jî dengê na û 16 welat jî deng nedan. Bi vê yekê re jî Îran ji nava Komîsyona Jinan a Neteweyên Yekbûyî hat derxistin. Hat gotin sedemê derxistina Îranê ji nava komîsyonê ji ber bêmafî û binpêkirinên ku desthilata Îranê li beramberî jinan dike ye. Li Peru rewş aloz e, Wezîrê Parastinê yê Peru Alberto ji ber xwepêşandanên tundiyê yên li welat rewşa awarte ji bo sîh rojan ragihand. Serdozgeriya Komarê ya Peruyê daxwaz kir ku Castilloyê ku niha girtiye û bi serhildanê tê socdarkirin heta 18 mehan di girtîgehê de bê hiştin. Li Peruyê ji heştê Kanûnê ve rewşa li welat aloz e. Ji ber xwepêşandanên ku piştî ji kar avêtina Serokdewletê berê Pedro Castillo derketin li seranserî welêt rewşa awarte hat ragihandin. Wezîrê Parastinê yê Peru Alberto Otarola ragihand ku ji ber protestoyên tund ên bi rojan li seranserî welêt bo sî rojan rewşa awarte hatiye ragihandin û biryarnameya fermî wê di demeke nêz de were ragihandin. Duşema borî ji ber xwepêşandanên alîgirên Castello li başûrê welêt rewşa awarte hatibû ragihandin. Serdozgeriya Giştî ya Perûyê daxwaz kir ku Castello yê ku niha girtî ye û bi serhildanê tê sûcdarkirin 18 meh di girtîgehê de bê girtin. Dadgeh wê li ser vê daxwaza Serdozgeriya Komarê di rûniştina ku sibê bê dîtin de binirxîne. Yekemîn seroka jina welêt Dîna Bolorat îşaret bi wê yekê kir ku hilbijartina pêşwext ên ku tê plankirin li welêt bên kirin li şûna Nîsana 2024 an dibe ku di Kanûna 2023 an de pêk were. Bolorat diyar kir ku piştî hevdîtina bi Konseya Dewletê re dibe ku hin amadekarî bên kirin û di Kanûna 2023 an de hilbijartin bên kirin. Bolorat ji ber protestoyên ku alîgirên Castello ji hefteya borî ve bi daxwaza hilbijartinên pêşwext li dar dixin, ji welatiyan re axivî û got, Hilbijartinên pêşwext ji aliyê teknîkî ve beriya Kanûna 2023 an ne pêkan e. Di encamê de Perûyên baş, xwişk û birayên baş divê em di nava destûr û di çarçoveya qanûnî de tevbigerin. Bi gelemperî ez ji Perû daxwaz dikim ku aram bimîne. Hikûmeta me ji destpêkê ve gotiye ku ew ê ji diyalogê re vekirî bin. Di xwepêşandanên ku bêtirî hefteyekê ye li welat pêk tên de heft kes hatin kuştin û 168 jî birîndar bûn. Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu ji doza ku dihate darizandin du sal û heft meh û 15 rojan ceza lê hate birîn. Ev ceza li Rojava rastî bertekan hat di demeke ku Amerîkayê got biryar li dijî serweriya hiqûqê ye, daxuyaniyên ji Ewropayê jî diyar in ku biryar siyasî ye. Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu bi boneya heqaret li Serokê Desteya Hilbijartinê ya Bilind Sadî Guven û endamên desteyê kiriye hate darizandin. Dadgeha Ceza ya Esliyeyê ya Heftemîn a Anadoluyê Îmamoğlu bi du sal û heft meh û 15 roj ceza kir. Rêveberiya Washingtonê bertek nîşanê cezayê girtîgehê yê Îmamoğlu da. Di daxuyaniyê ku ji aliyê alîkarê berdevkê Wezareta Karên Derve Vedant Patel ve hat dayîn de hat îfadekirin ku cezayê li Îmamoğlu hatiye birîn li Amerîkayê nerihetî û bêhêvîbûnekê kûr çêkir. Patel wiha got, Ev cezaya neheq li dijî mafê mirovan, azadiyên bingehîn û dewleta hiqûqê ye. Nakuşan Zeramûr raportorê Tirkiyeyê Parlamentoya Ewropayê bi Îmamoğlu re wêneyekê xwe parve kir û wiha nivîsî, Xuya bû ku ne mimkun bû lê pêk hat. Li Tirkiyê edalet di rewşekî xirab de ye, bi giranî ji bo armancên siyasî tê bikaranîn. Ew rojek pir xemgîn e. Partiya Sosyalîst a Ewropayê cezayê ku li Îmamoğlu hat dayîn weke xerabiyeke din a dewleta hiqûqê û daraza serbixwe ya li Tirkiyê bi nav kir. Şaredarê Atînayê Kostas Bakuyanîs bi Îmamoğlu re wêneyek parve kir û wiha got, Li Tirkiyê bi rastî rojek reş e ji bo demokrasiyê. Biryara siyasetmedarekî ku ji bo aştî, edalet û gerdûnîbûnê diparêze ji azadî û mafên xwe yên siyasî bêpar were hiştin, tenê hêrs û xemgîniyê derdixe holê. Di daxuyaniya ku ji aliyê rêxistina Eurotîs ve hat dayîn de ev tişt hate gotin, Em li cem Îmamoğluyê ku bi cezayê neheqî hat mehkûmkirin radiwestin. Rêxistina navborî hevkariya di navbera bajarên Ewropayê de pêk tîne. Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan jî têkildarê mijarê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat gotin, qedexekirin û qedexekirina siyasî Ekrem Îmamoğlu ya ji ber şîroveya wî ya li çapemeniyê, divê weke binpêkirina mafan û êrîşeke bêhiqûqî û siyasî ya li hemberî muxalefeta Tirkiyê ya beriya hilbijartinên 2023 bê dîtin. Rêxistinê ev yek weke şermekê bû edaletê bi nav kir. Berê bînerên hêja em bi Ukraynayê dewam bikin. Di Ukraynayê de jî şer û aloziyê di navbera Rûsya û hikûmeta Kievê de dewam dike. Artêşa Rûsyayê êrişî Xarson ku yek ji bajarên serekên di demên dawî de şer lê dijwar e kir. Di encamê de du sivîlên li bajar jî ji ber êrişan jiyana xwe ji dest dan. Alîkarê Serokê Ofîsa Serokkomariya Ukraynayê yê Kirilo Timoshenko ragihand ku di êrişa. Rûsyayê ye îro li navenda bajarê Xersonê yên li başûrê welat de du kes mirine. Timoşenko îro di daxuyaniya xwe ya li ser hesabê Telegramê de ragihand ku di encama êrişa Rûsyayê de 100 metreyên avahiya rêveberiya herêmê du kes mirin. Bajarê Xersonê ji dema ku mehekê berî niha ji aliyê hêzên Ukraynayê ve hatibû vegerandin bi domdarî ji aliyê Rûsyayê ve tê armanckirin. Di vê navberê de hêzên Ukraynayê bi tundî navenda Donetskê ya di bin kontrola Moskowê de bombebaran kirin. Şaredarê bajar ku bi Rûsyayê ve hatiye girêdan Aleksî Kolmezîn daxuyaniyek da û ragihand ku ji sala 2014 ve êrişên herî mezin li ser navenda Donetskê pêk hatin. Navenda bajar bi gelek roketavêjan hatiye armanckirin, Kolemîz êriş weke sûceke şer jî bi nav kir. Belê piştî 106 salan yekemîn çalakiyên greva girseyî pêk hatin li Îngilîstanê, Wales û Îrlandaya Bakur bi deh hezaran hemşereyan dest bi greva giştî kirin, li nexweşxaneyan bi hezaran randevu û emeliyat hatin betalkirin. Pêla grevên li Îngilîstanê her ku diçe mezin dibe. Hemşîre ji beşdarî grevên ku ji aliyê gelek komên pîşeyî yên li welêt ve ji bo li dijî enflasyona zêdekirina mûçe hatibûn destpêkirin bûn. Li Îngilîstan, Wales û Îrlandaya Bakur bi deh hezaran hemşîreyên ku di sîstema tenduristiya neteweyî de roleke sereke dileyzin îro ketin grevê. Ji ber grevê A dîrokê bi hezaran randevu û emeliyat li nexweşxaneyan hatin betalkirin. Koleja Qraliyeta Hemşîreyan ku sendîkaya herî mezin ya hemşîreyan temsîl dike, beşeke sereke ya hemşîreyan di vê çalakiyê de cihê xwe girtine. Ev xwepêşandana herî mezin ya piştî 106 salan a li herêmê pêk hatiye. Di Kopaya Cîhanî ya FIFA 2022 de fînalîst êdî diyar bûn. Fransa ya li pêşberî Monaco serketin bi dest xistî, niha wê di fînalê de bi Arjantînê re bileyze. Fransa dixwaze piştî 60 salî bibe welatê ku kariye cara duyemîn li ser hev Kopaya Cîhanê qezenç kiriye. Li gel Monaco kêfxweşî û êş bi hev re hebû. Di dema şahiya li welatên cuda pêk hat de jî kesek mir. Di Kopaya Cîhanî ya FIFA ya 2022 li Qeterê tê leyîstin de, şampiyonê berê Fransa û Morako şevê din hatin pêşberî hev. Fransa texmînên ji bo serkeftina wê dihatin kirin şaş dernexist. Dîkên Fransî bi serkeftina 2-0 li pêşberî Morako bi ser ket. Bi vî awayî Fransa bû fînalîstê din yê Kopa Cîhanî ya 2022. Di şahiyên li welat pêk hatin de kêfxweşî û hêrs bi hev re hebûn. Li Fransa di dema pîrozbahiyan de kesekî jiyana xwe ji dest da. Berê Arjantîn di sala 1978an û 1986an de û Fransa jî di sala 1998an û 2018an de Kopaya Cîhanî qezenç kiribûn. Fransa dixwaze piştî 60 salan bibe welatê yekem ku serenavê xwe yê cîhanî biparêze. Tenê Îtalya û Brazîlyayê du caran li pey hev Kopa Cîhanî qezenç kiribûn. Îtalya di salên 1934an û 1938an de û Brazîlya jî di salên 1958an û 1962an de bi ser ketin. Kaptanê Arjantînî Lionel Messi ragihand ku fînala roja Yekşemê dê bibe ya dawî ya kariyera wî ya Kopaya Cîhanê. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.